Guneha saxkirina şeva serê salê. Gelî xişk û birayê bisilman çişik têda nînin ke saxkirina vê şevê ji gunehan e belku ji gunehet mezin in. Çimkî Rebbil Alemînî bi tenê du eydê dayne bisilmana, eyda Remezanê û eyda Qurbaniyê. Xwedê Teala dibêje El yewme ekmeltu lekum dînekum ve etmemtu aleykum nî'metî ve redeytu lekumul îslame dînen. Rebbil Alemînî Celle Celaluhu ev dîne bo me temam kir û Rebbil Alemîn razî bû ke îslam dînê me bitin. Hey birayê bisilman, hey xişka bisilman, şikra Xwedê bike ke Rebbil Alemîn tu dayî bisilman. Şikra Rebbil Alemînî bike bo vê îslamê. Şikr û hemda Rebbil Alemînî bike bo vê Quranê. Şikr û hemda Rebbil Alemînî bike bo vî pêxemberî aleyhissalatu vesselam ke qudwê te bit, ke çavlêkirinê te bit sallallahu aleyhi vesellem. Belê ev rû ke min dibînin halê bisilmana cihê esefê ye. Bisilman çawa mijîl in? Mijîl in saxkirina vê şevê, şevê şeva serê salê. Yê şirnaya dikirin, yê kêka dikirin, yê cil û berka dikirin. Yê dara kes dikirin dara şeva serê salê. Ev ji gunehan e, ji wan gunehan e Xwedê Teala ji mirivî aciz bit. Em ê dibînin cihêlê me û kurê me yê meblexekê para gel xwe dibet, qesta ji derve diket da vê şevê sax ket. Kiça me û xişka me ya cil û berka dikirit, ya neûzû bîllah xwe bê ser û ber diket da vê şevê sax diket. Deybab, destê deybaba dixalî ne. Gelî dey baba teqwa Xwedê bikin, destê eyalê xwe bigirin, bêjin hişyar bin evê şevê sax nekin. Ev şeve xezeba Xwedê ye, heke em vê şevê neûzû bîllah bi me'siyeta Xwedê sax bikin. Werin em da vê şevê sax bikin taet û îbadetî. Da sax bikin bi rondika. Ya Rebî eve salek ji emrê min çû, min ev sala çi kiriye? Min çend tewbe kiriye? Min çend îbadet kiriye? Min çend teheccud di şevê kirîne? Min çend sedeqe dayne? Min çend rojî girtine di vê salê. Min çend xwe nizîkî Xwedê kiriye vê salê. Min çend axireta xwe ava kir. Ev sala borî dê daxilî saleka dî bê. Sal bi salê emrê te xwe nizîkî mirinê dibit hey birayê bisilman, hey xişka bisilman. Me emanet dînê xwe, me emanet em vê şevê sax nekeyn. Çîkî ev şeve ne ya bisilmana ye. Ev şeve şeva cî û falan e, şeva ehlul kîtab e, ne ehlul îslam e gelî xişk û bira.